Slav gelli havala und çawa nebashin îro ez xwazim ji we re qeymeq çêkim qeymeq ew gotinek Tirkiye lê em nas dikin qeymeqa lê min ferhenekê de nêrî û navê Kurdî serşîra ew şîrtok e. îro ez ji we re qeymeqa mîya ji we re çêkim merebin ji bo ez ji we re bêjim nevaroka wê çi ne. Belê nevaroka qeymeqa me litr û nîvek şîr li vê de jî ava sîrka ava sêva ev e bi Almanî jê dibêjin Apfelessig. Vana ewel ji me re lazim in ji ber ku ewel em ê şîra xwe bikelînin 5 kevçî ava sîrka ava sêva ji me re lazim e. 1 2 3 4 5 piştre piştî vana bi hev re keliyan û ji hev qetiyan em ê vana bixine ev vê de nîv litrek şîr ev jî 5 kevçî çi jê re dibêjin bi Almanî jê re dibêjin Speis stêrkê ew neşa bi Erebî jê re dibêjin nizam Kurdî min nedît ev jî ava gula û li vê de jî 2 kevçî û nîv şekir hûn karin kêm bikin hûn karin zêde bikin veya gor dilê we hûn dixwazin kevçiyek 2 kevçî wilo di merebin ji bo hûn binerin çawa ez ê çêkim. Belê gelî hevala li vê de me şîra xwe danî ser agir bila bikelê lê ne gelkî bikelê hekî bikelê piştre em ê sîrka sêva bixînê ji bo ji hev biqete niha wê me re binerin çawa dibe. Li vê de li we xuyayê çawa hêdî germ dibe. Şîr keliya îja em ê ava ew sîrka sêva bixîne. Hepkî li hev xînin piştre hûn ê bihêlin ji bo xwe biqete xweşik çê bibe. Duyun çawa qetiya li vê de hûn ê agirê xwe zeyîf bikin îja bes ser agirê rakin îja ji hev qetiya em ê vala vê de safa bikin. îja penêr çêbû. Ev qeymeqa hûn ê ji bo şîranî hûn karin wilo jê bixwin. hûn ê wilo bikin heta ava wê xelas bê nemînî. piştre hûn ê hepkî bihêlin heta wilo hepkî bicemide. piştre em ê bi ev şîra dest pê bikin ev me got nîv lîtrek e em ê şekir û nişa bixîne lazim ê şîr cemî dîbe hûn ê li hev xînin piştre hûn ê deynin ser agir hûn ê xweşik li hev xînin ji ber ku şîr germ bê hûn ê ev nişa bixîne îja
دبي وكا كافرة خشك الهاف خينن بس ودي حرشت حلية شاكر ونشا بهفرة حليا بشيرة حليا إجاوني داين نسر آقر هذا اشتك منها إجاز داين مبادة تمي الهاف خينن نجبو شير ببروشي نازلقي هيدي الهاف خينن جبو البني نقري ونقل كل هاف خينن جبو زي او شو تبيجن جبو خوشك هاف بقريجي اجا ولو الفيدا حبكي خوغرت اجا زي اوفا قولا بخمي كيف تشيك تاني هو يدي سوا وين الهاف خينن الهاف خينن بينهم شاد بينن هيدي هاف دقري وين هاقري خو ضعيف بكن وين عجلة الهاف خينن جبونا شوت بس الهاف قرد إجا ازدي ماليكي وقيمة خو بخمي ديس الهاف خينن خشك ولا بهفر او بكن جبوه بيسر بشتي قيمة تشيبو إجا بهلن خشك بجمده جبو ام بخن كيسكي بشتري ام بخن جمادوكي نكارن روجاكي يا 4 ساعات يعني وين بنا نخشك الهاف كرتي جبو تشتك شيرانية تشتك بيتشكر الهاف بقري ون بينا عزبن بله بشتي قيمة غما تشيبو ما درفه هيش جمدي لازم يخشك بجمدي بشترا وين بخن كيس جبرقو جرم به حبكي جرم به ون بخن كيس إجا حبكي الشلبة به هندري الشلبة به وخراب به مولا حزكن مولا قرصة ونقارن جيب ماكينة بشترا هور بكن جبو قالكي هور به وتشتاق دينجي هي ديفلا آفا قولا ونقارن فانيليا جي بخني يعني تشتي حاضر تجمو هي ونقارن تشيكن ولو ما خستا كيس اجا حاضر بو امي بخن جمادوكي او برادا ونخازن روجك يا 4 ساعات تاني بس حتى وبس وخاص وندي صدر خنن ونخازن شيرانيه كي تشتكي بيتشيكن ونقارن او بكن قالك سباس جواره وساعتها خاش وهذه كم فيديو ما عجبانت وبي من الخير وخاشي حتى فيديو قدني باي باي.